Li gundewara Hemsayê Artêşa Azad bersiva huldana derbasbûna hêzên rejîmê bo bajarê Tilbîsê da û di encamê de hejmarek ji hêzên rejîmê hatin kuştin. Her wiha hêzên rejîmê bajarê Ristin topbarandin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hin din birîndar ketin. Deman demê de firokeyên rejîmê taxa Holê bi 2 bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên maddî çêbûn. Li gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê bi 2 êrişên asîmanî gundê Qesel armanc kirin û di encamê de 4 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha firokeyên rejîmê bajarokê Hewaş bi 6 bermîlên teqîner topbarandin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li Helebê li taxa Eşrefiyê Artêşa Azad bargehên rejîmê bi mûşekên cehennem armanc kirin û di encamê de 4 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad bi mûşekên hawn bargehên rejîmê li taxên Henderat û Mellah armanc kirin û hejmarek ji wan birîndar xistin. Her wiha firokeyên rejîmê taxa Hulluk bi bermîlekî teqîner armanc kirin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketin. Li gundewarê Quneyt Rayê çalakvanan ragihandin ku teqînek mezin çêbû û sedema wê yekê ew e ku hêzên rejîmê bajarokê Nebezsexir bi mûşekeke zemîn armanc kirin. Her wisa hêzên rejîmê bajarokên Meshera, Imbatın û Mal bi çekên giran armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan.